Bingeha aboriya Tirkiye herî zêde li ser sazkirina avahiyan hatiye duristkirin. Li gorî bernama salane ya Serokkomariyê ya di sala 2020 da tê ragihandin ku li Tirkiyeyê hejmarên avahiyan bi giştî 38 milyonî boriye. Di sala 2020 da nüfusa Tirkiye 83 milyonî derbas bûye. Li gorî vê rejeyê jî serê malê 2.1 mirov bi cih dibe. Piştî belabûna Covid-19 di durustkirina avahiyan da daketinek çêbû. Li ser vî jî desthilatiyê ji bo kirîna avahiyan krediya bankayan daxist. Lêxudanê mal û milk jî ev car behayên emlaqan zêde kir. Rewşa ku pêk hat bandoreka nebaş li ser karsaz, emlakçı û kiryaran kir. Karsaz ve rewşê wiha rave dikin. 2020 yılında Cumhuriyet tarihinin en yüksek konut Sala satış rakamları 2020 da dikarin bêjim te dîrûka Tirkiyeyê cara yekem ku xanî ew qas zêde hatin firotin. Sedema firotnê jî daxistina faiza banka ya xaniyan bû. Lê bandora pandemiyê jî heye. Zor kesan di vê pevajiyê da hem ji bo veberhênanê û hem jî ji bo pêdiviyên xwe xanî kirîn. Lê piştî demekin bihayên xaniya bilind bû û kirîn daket. Li ber bihabûna mal û milk kiryar jî gilî dikin. Lê kesên ku karê emlakçîtiyê dikin ew dibêjin sedema wî him hatina pandemî, him daketina faiza emlakan û him jî piyasaya serbest e. Konut faiz oranlarının düşmesi dediğiniz gibi bir Em karê firotina emlak dikin. Ji bo emlaka faiz daket. Li ber wê firotina me gelek zêde bû. Hema 10 qat 15 qat. Lê piştî ku Banka Merkezî rêjeya faizdan bilind kir, pir kesan dest ji xanîkirînê berda û perê xwe razandin bankaya an ji dolara. Vê gavê jî firotin daketiye. Hejmarê nüfusa Tirkiye her sal 500 hezarî dibore. Li gorî vê zêdebûyînê jî pêwîstî bi ciyên parastinê û xaniyan jî her gav heye. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Ankara.